Em ekser biçne cem parêzer bi Rêz Nurullah Küçükoğlu ji Rûhayê ku wek endamekî baroya Rûhayê kar dike niha li gel me ye. Dem baş bi rêz tu bi xêr hatî Rûdawê? Dem baş navxêre de bin Hêvîdar xanım. Belê di vê derbarê de gelo tu belgeyeke nû li ber destê we heye gora Saîdê Kurdî ji Rûhayê birine Kuderê veşartine yan malbata wî heye ku dozekê veke li pey bigere? Erê hinek çend çavkanî heye bi rastî lê mixabin malbat ji vî karî dûr dikeve. Aniha ez nîşana we bidim. Pirtûkek heye destmeda 27 Mayıs Bakanlar Kurulu tutanakları Cemil Koçak nivîsandiya. Ev Pirtûkê ez nîşana we bidim vê derê ecebetê xanê. Na em baş nabînin lê tu dikarî behs bikî. Erê wekî hûn jî anîn ziman vê demê da civîna lîjneya wezîran de tê rojevê. Bîstê Hezîranê 1960 da dû darbeya 27 Gulanê da. Vê derê da hûn jî anîn ziman Cemal Gürsel tiştekî balkêş dibêje dibe wek gunehekî mezin kirine. Li Rûhayê wê dê bibe sibe wê bibe navenda Kurdayetiyê Rûhayê ve gunehek mezin kiriye ji ber vê jî lazim e ku em ji vê derê derxînin wekî xewnekî sexte xewnekî peyal yanî mirovekî li xewnê xwe da dîtiye ku ev dixwaze ji vê derê biçe û bibin Ispartayê ew sexte bû. Duranî Hêvîdar xanım heyştê evê de tîrbehê da dîsa dîne ziman evê da lijneya wezîran da civînê da dibêjin ku ev herhalde nabe bi destê birayê Abdulmecîd Nûrsî ev dikin daxwazname jê distînin dilekçe distînin sankî wî xastiye ku vê bibin evê yan Emirdağê yan jî Ispartayê. Ev dera jî gelekî tiştekî balkêş heye dûra nîqaş dikin bi hevra civînê da. Hinek dibêje işte Emirdağê em ê biçin bibin Emirdağê Cemal Gürsel vê derê dibêje Emirdağê jî nabe. Çünkü ev dera gelek gundên Kurda hene vê derê jî nabe. Em ê bibin Ispartayê li gor resmiyetê yani li gor wana li Ispartayê ama kesin ne diyareke çünkü tu şahidin nînin kek Nurullah wê demê tu şahidin ku dîtibin ji neviyê xwe zarokê xwe re gotibin tu belgeyek heye ku li Isparta hatiye veşartin derveyî gotinên Gürsel? Yani bi rastî ev term acebe wî bû yoksa kesekî dibû ev ne diyare çünkü birayî wî Abdulmecîd dibin bi teyarê dibin bes ew jî dibe ku ez nedîme ku ew kî ye min rûyê wî nenêrî yani ew kî ye min nenêrî ciyê wî jî çî bû li ku derê bû tarî bû bi rastî dibe ez tam ciyê wî nizanim dibe. Yani ev şahidekî tenê bû ew bixa dibe ez nizanim na hinek kesan hinek evan dibêjin işte Ispartayê li nizam li ku ye wana ji ku dizanin yani birayî wî dibe em nizanin yani. Belê hûnê çi bikin yan di aliyê hiqûqî de hûn dikarin çi bikin ji bo cihê gora wî eşkere bibe? Yani wekî we jî anî ziman mixabin ev polîtîkayê mejiyê dewletê ye mixabin ne tenê Bediüzzaman Saîdê Kurdî her wiha Pîr Seyîd Rıca ev jî gorê wî ne diyare Şeyx Saîd Efendî ev jî gorê wî ne diyare em du cara wek bara Rûhayê em hettanî ahî me jî em çûn em hîna jî berxabidin vê mijarê da heya dawiyê em ê berxabidin em ê lêkolîn bikin. Belê endamên malbatê kes maye kes li pişta we ye yan hûn bi serê xwe dikin bê destûra malbatê? Ji destpêkê da me malbata ra me xeber şand me got ku hûn bixa serê xwe wekî malbat tev bigerin mixabin wana ji dûrê ketin dûranî
me bi navê baroyê ku baroyan dikare warê hukukê da ew bike, tev bigere, me serî lê da mehkeme jî Antep İstinaf Mahkemesi jî biryar da, ew biryar jî kesin bû. Vê demê da me belav kir çapemeniyê ra. Got ku baroyan wek şexs dikarin ew ê îhlala mirovatiyê da şopê bikevin. Ev biryar destê me de ye. بله جوی پیوه تشتکی دن نینه هون دکارن سری و سری لکیجان دادگهان دایه حتی روژایی رو؟ Hatta roja îro hem bi avayê cezayî hem ji avayê îdarî me serî lê da. Em du cara em çûn ahîmê, em ê hîna jî berxabidin vê meselê da em şopê kevin. Em dikarin walîtiya Ispartayê jî serî lê bidin. Çünkü li gorî ew ê li gorî çavkaniya resmî dibêjin tutanaxeye yani dibe me li Ispartayê veşartiye. Ev wek baroya rohayê dikarin serlêdana walîtiya Ispartê jî bikin. gelekî Pêşe spas. rojê da. Bele gelekî spas bi rêz Sağ olun, Parêzer sağ olun. Nurullah Küçükoğlu te ji Rûhayê mêvanê me bû zor spas.